Paşmawên sotina çadirên awarên Şingal in li kampa Kebertû. Tehsîn ê ji wan awareya ku çadira wî bi temamî şewitiye û du sal e li ser ê çadirên wî dişewitin ku nimûneya bi sedan xêzanên awarên Şingal e ku ked û renca neh sala bi çirîskeke agirî diçit. Şortêk herebî bû sebeba wê. Wekû do mesen tiştek tî de nema hemû şewitiye û ev ne cara berî û didê û deha ye. Ev hezar carî mesen çadirê tê mesen heçê xelkêke mesen heta niha çadir bê îhtîmala şewitandinê heye. Û mesen par dîsa teqrîben ev wextê salê bû dîsa çadirê me bi xwe şewitîn û dîsa tiştek dî de nema. Herhale tiştekî me nema weke roja revê me me em zilam xelas bûn hemdallah ji Xwedê tiştek nema bire. Xwedê xiradek tiştek nema hemî şewit. Awareyeke din yê Şingal dibêjit, Şewata kampa wesal me kiriye, newêrîn zarokên xwe bibeyne xestexane ku dilê me li ser çadira û zarokên me yên din e. Weke me fermaneke niha em vegerîn jî meselen ya tiştekî ji me re nake. Me divê em hemû vegerin. Ya meselen tiştekî ji me re bikin ya me ji vir derînin. Ya me ji vir derînin ya hileka me bikin em her vî wetanî de meselen kêm nayê hero hero tê dibînî mewedê min ba doktor e ez ê çim ez ji çadira xwe tirsim. Yanî ez ê êm telefonê kim çadira filanî şewitiye çadira filanî şewitiye yanî misadeyeke vî xelkî bi rastî nayê kirin ne ji aliyê meselen mesûlekî ve ne ji aliyê fer tiştekî ve misadeyeke vî xelkî bi rastî nakin. Demê neh sala awarên Şingal ji bilî jiyana xiraba nava kampa. Bûyîna qurbaniya şewata kampaya û her wisa di dila rawkê de dijîn. Di maweyê sê roja de deh çadir li vê kampê şewitîn û nêzîkî deh xêzanan wekî van bê cih û war man. Ta niha ne kesî pirsyara rewşa wan kiriye û ne kesî pirsyara qerebûkirina wan kiriye. Şêrwan Xidir Kurdistan News, Kampa Kebertû.